Ji bo kesên ku dema min heye ne, ji bo kesên ku dîmenan ji me re dişînin em girîngiyê didin. Her demê li vê derê dibêjim ji me re dîmenan bişînin, çalakiyên xwe bişînin, em ê jî li vir girîngiyê bidin, di ekranên Rûdawê de belav bikin û milyonan kes jî temaşe dikin. Lê hinek tişt hene pir rehet e. Meselen telefonê ewha bigirin. Yanî bi panayî bigirin. Sabît bikin cihekî. Yanî bira telefon ha nehezê. Na. Bikin yan jî nefesa xwe neke ew bikin ev vî rengî bigirin pir rehet e. Yan jî pir hîn rehettir. Çi ye? Tiştekî bînin deynin ser. Ez zerdeş ka dûr xe zehmet nebe. Mesela binêrin. Ev ka zoom out bike. Aha pir besît e. Binêrin. A vî rengî Hûn dikarin çi bikin? Kamîra ti caran, telefon ti caran nahezê. Bi vî rengî. Dikarî saetekê, du saetan bi vî awahî bihêlî. Mesela dikarî wiha jî bikî. Dikarî wiha jî bikî. Binêrin weke standê bi kar bînî. Tişt her çi be li ber destê te bê telefona xwe deyne ser û bigire. Yanî em ê em girîngiyê didinê lê bira dîmen nehezin û bira ewha jî negirin. Ewha bigirin. Gelekî rehet e. Vîdeoyên xwe ji me re bişînin, soundbiteê xwe bişînin, çalakiyên xwe bişînin. Em wana ji dil bi dil belav dikin û min carekê gotibû nizam tê bîra we yan na her yek ji we weke min dikare bibe karmendekî Rûdawê. Pir rehet e. Teknolojî niha pêşketî û dibînin mesela ez diçim aslayfan çê dikim. Niha min yek hazir kiriye, min bi xwe jî montaj kiriye, bi xwe jî tezwîr kiriye, kişandiye. Hûn ê di van rojan de di ekranên Rûdawê de bibînin. Yekemîn kesê Rojavayê Kurdistanê ku çûye Almanya. Xalê Cime. Niha ji we re behs nakim hûn ê piştre bibînin. Lê koçberên Rojavayê Kurdistanê bûne mijara fîlmeke dokumentar di Festîvala Cannes ya sînemayê de. Derhênerê Brîtanî Ken Loach bi fîlma xwe ya bi navê The Old Oak beşdarî festîvalê bû û niha berbijêrê xelata festîvalê ye, wergirtina Palma Zêrîn e. Mijara fîlmê li ser navnîşana dawî ya meyxaneya gundekî ye li ba. Spas we temaşe kir û hêvî dikim ev bûlten bi dilê we bibû. Heta sibe saet 7 bimînin xweş be.